Şêwekarê Kurd yê ji Rojavayê Kurdistanê Xelîl Qadir ku li Almanya dimîne, 427 tabloyên xwe kirine kamyonekê birine Swêdê, li heft bajarên Swêdê pêşangeh vekirine. Xelîl Qadir ji Rûdawê re got, wî niha pêşangeha xwe li bajarê Sandlinken yê Swêdê vekiriye û xelkê Swêdê jî bi hunera wî gelekî kêfxweş e. Şêwekarê Kurd yê naskirî dibêje ew dixwaze bi tabloyên xwe jiyana xelkê xweş bike û xelk hest bi kêfxweşiyê bikin û ji şer bi dûr kevin. Xelîl Qadir yekem pêşangeha xwe li Sûriyê li bajarê Misyaf yê Tartusê sala 1975an vekiribû, wê demê serbaz bû. Şêwekar Xelîl Qadir xelkê gundê Hesê Osê yê Amûdê ye, hevjînê helbestvana Kurd ya naskirî Meha Bekir e û bavê du zarokan e. Me 427 lewhe bi xwe re anî ji bo ku li heft bajarê Swêdê erd bikim. Uslûbê me yanî terîqa me di tabîrê de berê berê xetê tûj bûn, germ bûn ji ber yanî yanî nerîna me ji alemê re bi hebek xurtî bû. Bi rastî anaka bi rengekî din ez nirim bi rengekî bi rengekî ku ez karibim penceran diqozîne di vê alemê divekim bi renga ez alemê hebekî xweş bikim ez alemê hebekî wilo kêfekê tê ava bikim. Yanî ne hema ne hema bi herbê û bi şer û bi û bi kuştinê em karin bigihên tiştê xwe.